li bajarê Clevelandê ser bi wîlayeta Ohioya Amerîka yekemîn dîbeyta hilbijartinên Serokatiya Amerîka di navbera berbijêrê komariyan Donald Trump û berbijêrê Demokratan Joe Biden birêveçû. Têde behsa çend mijarên siyasî, aborî û civakî hat kirin. Di destpêka dîbeytê de ku Biden bi rêya wesifkirina Trump bi direwvan hewl da baweriya Amerîkan bi Trump lawaz bike. ڕاستی ئەوە هەر تشتاکە و ئەو دبێژە دەرەوە ئەس نەهاتمە دەرەوێن وی ئشکەرە بکەم هەر کەس دزانە و ئەو دەڕوینە ڤایرۆسا کۆرۆنا و ڕێڤەبرنەوەی مژارەکردنیا دîبeytê بوو Biden serokê Amerîka bi mirina zêdetir ji 200,000 kesan berpirs dibîne. Trump jî bi tundî bersiva Biden dide. Eger me guh dabate wê welatê me vekirî maba wê milyonan kes mirbane 200,000 kes mirnayê kesî jî gelek e. Ev e şaşiya Çînê ye nede bû rê bidayîn ev yek çê bibe. Wan nehêj xelek biçe welatê wan lê ev e şaşiya Çînê ye. Eger behsê amaran dikey tu nizanî çend kes li Emerîka mirin, tu nizanî çend kes li Rusya mirin, tu nizanî çend kes li Hindistanê mirin. Zanibe ku ew amarên rast aşkire nakin. Di serdema Obama da gerantiya tenduristî bû beşek ji hejarên Amerîka hat peydakirin. Biden dibêje Trump sedema ji dezdana gerantiya saxlemiya milyonan xelkê Amerîka ye. گەلۆ هون دزانن ئەف گاڵتە چی دکە ئەز ê ji we re bêjim çi dike ew tiştekî nake ku berjewendiya xelkê de be ji ber ku di rastiyê de sedema wî ev krîza aborî çêbûye ew bûye sedem ku 10 milyon kes gerantiya tendurustiya xwe ji aliyê xwediyên kar ve ji dest bidin ev ya yekem bû ya duyem 20 milyon kes sûdê ji bernameya Obama kêr werdigirin ew dixwaze vê yekê nehêle ew li çavê we nane reda ku ji we re bêje binêh te çi bike dibe ku nizanibe çawa çak bike yan jî qet planekî wî nebûye û pêşkêş nekiriye. Mijarên dîbeytê ji babetên tenduristî bû dengdana bi rêya posteyan hata guhartin. Di demekî da ku Biden piştevaniya proseyê kir, Trump bi sedemek bû saxtekariyê binav kir. Saxtekariyek tê kirin ku di jiyana xwe de nedîtiye. Tiştekê din ew e xweşe di sê mijdarê de tu li hilbijartinan binere û bibîne kê serdikeve. Ez wê bariyê da me halê me di hilbijartinan baş dibe. Ji ber ku xelek gelekê bi wê karê qûme kiriye dilxweşin. Em encamê nizanin. Dibe ku encamên hilbijartinan bû çend mehan nebînin. Ji ber kerta dengdanê li hemû cihekî belav dibe. Ji xeynî vê dîbeytê sê dîbeytin din mane. Du taybet dibin bi Trump û Biden. Yek jî taybet dibe bû cêgirên her du berbijêran. Berî birêveçûna hilbijartinên Amerîka di meha yazdan ya îsal de ku tê rêxistin.